Xweda Teala di ayeta 153 sûretê En'am wiha dibêje: Ve enne hâzâ sirâtî mustaqîmen fettebi'ûh. Eva ha bêşek riya min e, rêka musteqîm e. Tabi'ê riya min bibin. Ve lâ tettebi'us subule feteferreqe bikum an sebîlih. Nebine tabi'ê va rêçikê dî. Çûna dua rêçikê dî de yê we ji riya Xweda, ji riya musteqîm yê we dûr bikê. Zalikum wessakum bihî. Rabbê Îzzetê bi vî awayî wesiyetê li we dike. Leallekum tettekûn de wek hûn ji ezabê Xwedê xilas bibin. Heta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Bi darb û mîsalekî vê ayetê tefsîr dike gerçekten tiştekî xerîb e. Dibê Daraballahu meselen sirata müstakime ve ala cenbeyi sirati surani fihima ebwabun mufettaha. Dibê Xwe Teala darb û meselê tênê bi rêçekî müsteqîm Ancak li her du terefê wê riyê du sûr hebin. Di wa di wa kêlekê sîratê de derî hebin, deriyê vekirî hebin. Û alel ebwabî sutûrun murxat. Ser devê wa deriya jî perdehê perdeyê ku berdayî hebin. Ve ala bab sirati da ser derê siratê jî şexsek heye gazî dike dibêje yequl ya eyyuhen nas helimu udxulu sirat el mustaqime cemî'a ve la teteferrequ gelî însana gazî we dikim werin bikevne vê riya hay musteqîm hemî bikevnê de ji vê rê Ferq nebin, neçne warê çike. Ve da'in yed'u min fewq sirat û ji ser pişta rê jî dîse da'î kikeye dibêjê فإذا أراد الإنسان أن يفتح شيئا من تلك الأبواب وقتی إنسانك dixwazî derîkî ji wa deriyê çap û rastê rê Vekî qale weyheke la teftehu fe inneke in teftehu teluçu. Aman ha dibê neveke eger tu vekê tê bikeviyê de ha. İdî Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ji me re şerh dike. Fes-siratu müstakîm el-İslamu. Ew riya rast İslam e. Ve sûran hududullah. Her du sûr me got rast û çepê wa de du sûr hene. Ew jî hududê Xwedê ne. Wel ebwabul mufettehatu meharimullah. Ew deriyê vekirî tiştê ku Xwedê haram kirine. Ve zalike da'i ala sirat ala sirati kitabullah. Ew ê ew daiyê li ser kupriyê ser siratê kitaba Xwedê ye. Peki daiyê li ser siratê çi bû? Ve da'i min fewq sirati waizullah fi qalbi kulli muslim. Di qelbê her Müslümanî de waizê Xwedê heye. Yani mudrik kalbê kalbê insan de idrak heye ew ji fadla Xwedê ye ew jî gazî insan dike aman ha nevekin û ne bikevine wa de. İran mezini gerçekten Kur'an û sünnet hate ji bîr kirin. Bi va rêçikê dî em ketine pey va şev û rêçika em ji riya Xwedê dûr bûn. Îro tu di meyzênê çeşît çeşît însan berê me didine va rêçikê batil me ji Quran û sunnetê dûr dikin ancak îhtiyac heye em vegine bar riya Xwedê ve. Şîreta Xweda û yê pêxemberê wî li me ew e ku weke Xwedê dibê ve enne hâzâ sirâtî mustaqîme fettebi'ûhu. Riya min eva ha riya min e musteqîm e bidine pey riya min. Ve lâ tettebi'us subula nedine pey va rêçikê dî ev rêçikê dî yê wê ji riya min dûr bikê. Wesiyeta min li we ev e, belkî hûn bêne muhafaza kirin. Yani ev hemî em musîbetê ku îro hatine serê me hemî bera ku em ji kitab û sunnetê dûr bûne. Riya Xweda kitab û sunnet e. Yani wextê Müslüman ji kitab û sunnetê dûr bûn çine dalaletê. Zaten Hacetül Weda'ê de pêxember dibêje Terektu fîkum emreynî len tudillû ma temessektum bihima kitaballahi ve sunnetî. Pey xwe re ez di tişta nava we de dihêlim. Ez herim jî pey min re du wesiyê min hene, kitaba Xweda û sunneta min in. Heta hûn bi wa ve girêdayî bin û naşin dalaletê. Ancak maalesef îro di nava Mislimanan de En tiştê hindik ku têne xwendin kitab û sunet in. Bîlhasa di vê bolga me de kitab û sunet hemen hemen nayê xwendin. Ku kitaba Xwedê jî tê xwendin jî ji bo teberûk tê xwendin. Ne ji bo xatirê ku êdî em em kitaba Xwedê em heta em fêm nekin ku em rabin jê dev jê berdin ew saye. Sunneta Pêxember mirov dimêzîne heta di medreseyê me de dahî terk bûne xwendina we. We'z û nesîhetê me ne ji kitab û sunnetan e. Ene kitêbê çîrokan e. Xwe Teala me tev de muhafeze bikî. Ancak ji va guneha gerek îlleh em tobe bikin. Di ayeta Maîd, suretê Maîde 66 de Xwe Teala Wiha dibêje, Welew enne ehlel kitabi amenû wetteqew lekefferna anhum seyyiatihim. Eger ehlê kitabê îman anîbane, emr û nehê Xwedê bi jî anîbane, me yê gunehê we hemî star kiribane we leedxelnahum cennatin naîm me yê wa ê xistibane va cennetê ku hemî ni'metin ebedî ne. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم eger wa gerçekten biya Tevratê kirbane biya İncîlê kirbane tiştê Xwedê nazilî ser wa kirî biya pêxemberê xwe kirbane Leekelu min fewqihim we min tehtî erculihim. Ê ji asîmana û ji ardê bi rehetî ê rizqê Xwedê xwaribane. Yanî tênê ku wextê ku çi zemanî di her asrê de kî bi kitaba Xwedê amel kiribê, Kî biya pêxemberê xwe kiribê, Xweda Teala gunehê wa efû kiriye, vegera wa jî cennet in û kî Quran û sunet yanî bi kitaba xwe amel kiribê, ne Mislimanê ne em tenê va Mislimanê beriya me jî bi bereketa amelkirina wa bi kitabê illa wa heyatekê xweş derbas kiriye. Û erd û asîmanî erd û asîman bexîltî ji wa re nekiriye, tevê ni'metê xwe dane we. Yanî eger ku siqintî çê bûne di tarîxê de îlleh weke ku Xweda dibêje ve ma asabekum min musîbetin febîma kesebet eydîkum ve ya'fu an kesîrin. Çi musîbeta ku tê serê we, sebeb kesba destê we ye. Dîsa Xwe Teala gelek gunehê we jî efû dike. Heta mirov meyzênê di herba Uhudê de sehabiye 70 şehîd dan. Vê paşê ji hev pirsîn Ewelemma asabetkum musîbe qed asabtum misleyha kultum enna hâzâ kul huve min indi enfusikum innallaha ala kulli şeyin qedîr. Jed pirsîn ya digo ev çil me çêbû. Pêxemberê Xwedê di nav me de û tu bînî çi hate serê me. Em yenilmiş bûn. 70 şehîd me dan. Sûcê me çi bû? Lê Rabbê Îzzetê di gava musîbet hate serê we di Uhudê de 70 heb ji we şehîd bûn. Ancak di Bedrê de. 70 heb ji kafira miribûn hatine kuştin û 70 jî esîr bûn. Diqetê we Xweda mukafat dabû we. Îdî di Uhudê de ku we şehîd dan, qultum enna hada ev ji ku qewimî. Rabbê Îzzetê ji pêxember re dibêje qul huwe min indî enfusikum. Bêje ev şehîdê ku di Uhudê de we dan sûcê we bû. Çunku ew merkeza ku pêxember sallallahu aleyhi ve sellem sehabî tê de bicî kiribûn gotibû kereke hûn ciyê xwe nederkevin em xalib jî bin em mexlûb jî bin îlleh gereke hûn di vî tepeyê de bimênin we ew de terk kir. Ji bo wî qasî hûn perîşan bûn, Xweda Teala qadirê ser her tiştî ye. Yanî di wir de dahî pêxember jî bi bû, gava biya pêxember nekirin em meyzênin 70 şehîd dan. Di çi tarîxê de ummetê biya pêxemberê xwe nekiribe illeh wê ummetê zarar dîtiye ji bo wî qasî Em gereke vegerine bi bal pêxemberê xwe ve, bi bal Qur'ana xwe ve. Dîsa Rabbê Izzetê ji mu'mina re dibêje ve men a'rada an zikrî fe inne lehu me'îşeten danka ve nehşuruhu yewmel qiyameti a'ma. Kesê i'radê ji zikrê min bike, yani kesê dev ji Qur'ana min berdê emelkirina bi Qur'ana min nexwendin tenê hema Qur'an. Xwendin elbette mirovê bixwîne lakin gereke mirov pê emel jî bike. Kesê ku dev Qur'ana min berdê ceza olarak meîşetekî dank jê re heye. Yani sıkıntı heye di heyata wî de ew ê xweşiyê nebînê. Di dinyayê de yê xweşiyê nebînê, di alema qebrê de yê xweşiyê nebînê, di alema heşrê de yê xweşî nebînê. Ceza olarak jî Rabbê Izzetê dibê ve nehşuruhu yewmel qiyameti a'ma. Roja qiyametê em ê wî kor bêne heşrê. Ancak Rabbê Izzetê gava va ceza dide însana dibêje jî ve ma zalemnahum welakin kanu humuz zalimin. Dibê me zulm va nekiriye ya Muhammed lakin yê zalim ewên wa zulm nefsa xwe kiriye. Yani eger ku ev felaketê têne serê me em meyzênin hemî sûc sûcê me ye heta tam cezayê emelê xwe yê pîs dîsa Xwedê nadê me. Ji bo ku em hişê xwe bidine serê xwe tiştek ceza didê me lakin tam ceza Xwedê nadê me. Îdî Rabbê Izzetê ser me cezayê xwe refa bike berê me bide riya Qur'an û sunnetê xwe ta me mecbûrî taat û îbadet.